18 meha yekê bû dema ku şerê di navbera Hesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de digihêje bilindtirîn ast. Henan û hevalê xwe li Reqa li ser karê xwe bûn. Dema tên dorpêçkirin xwe davêjin malên ereban. Lê ew wan radestî Emnul Am dikin. Bi Xertûma nigê me didan. Me tirsandin. Wê kira bana sîlên me bidana bes nêzî me nedibûn. Em bes me tirsandin. Li me dan Xertûm ligê me dan. Mêvanê Henan yek diçe û yek tê. Ew dibêje ji min werê ne malbata min maye û ne jî Kurd mane. Lê piştre dema ku derfet pê re çêdibe ji zindanê bi telîfonê bi malbata xwe re biaxive, dilê wê û wan dikeve cî de. Ew û pênc hevalê xwe yên jin yên Kurd çar mehan di odayekê de li zindana Iqtan bi hev re derbas dikin û Di riya nivîsa li ser dîwarên zindanê nas dikin ku 25 xortê Kurd jî di heman zindanê de hene. Me bin derê me zeke me dengê xwe derxist bû dengê me jî biçî wan got em jî di vir de ne. Ew jî kirin deng bilind dikirin bû dengê wan jî warê me. Bi dîwara me Şêx Bata dikir. Qelem nîbû bes me ew dik gola. Kurdî. Me dixwend me ji hevalê datîn çend heval hene ji jorê. Piştî ku di proseyeke lihevguhertina dîlan de Henan serbest tê berdan ew nas dike ku hinek hevalê wê jî şehîd ketine. Ez dixwazim hemî hevalê me êsir ji dest derkevine. Bigine gel hevala, bigine gel ehlê xwe, gel dayikê xwe û Ji ber tu zane çiqas zehmet in e? Pir zehmet bû. Rastî wekî ez ku li wê derê bûm pir zehmet bi min re dihat. Gel zindanê de me. Henan dibêje min û hevalê xwe sond xwaribû eger destê Emnul'am bigihêje me em ê xwe bikujin. Lê di dema tehqîqê de bi daran li me didan, wekî din îşê xwe bi me netanîn. Ev jî demekê de ye ku li gor amarên fermî yên Fermandariya YPJ'ê hîn 35 hevalê wan hêsîr in. Ev tenê çîrokek e ji gelek çîrokan, ji gelek kesên ku dîl hatin girtin di şer de. Jê xemgîntir jî gelek kes hene şehîd ketine ku heta niha amarên şehîdên şerê dawî yê di navbera Hesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de nehatine belavkirin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, bajarê Amûdê.